Kurdistanê rojeka gelek giring û pîroz e destme xasatan her çar parçeyê Kurdistanê ala tiştekî pîroz e bû her miletekî hey devî em şanaziyê vê rojê bikeyn çekî gelek xwîn hatiye rêtin ser vê alayê çend sedan sala ser vê alayê xwîn hatiye rêtin devî rojeka pîroz danîn nav xwe miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pîrozel hemî Kurdal hemî cîhanê û taybet li Kurdistanê pîroz bîtin Roja alay Kurdistanê. Bani rojî alay Kurdistan pîrozbayî li gişt Kurdistaniya dikim. Alayê hemû Kurdistaniyan e. Betaybetî emek Türkman li jêr ew alaya twanîman bigihîne ew azadiyê ke êsta heytman. Kendem perlemanman heye, qutabxaneman heye, twanîtman li encûmenî parêzgeha endamman hebîtin. Ew alayekî Kurdistaniya xînî zorî daye. Ew renganê ke tiyayêtî رنگوروی همی کردستان دنیاریتن. او آزادی که لکردستان هی لهیچ شوینشی عراق دانیه. لوی ترکمانکان خویان به بشی چی گرینگ دزانن لکردستان او علایش با علای خویان دزانن. او علایی که صدان شهیدی دایا، انفالی دایا، کمیا باران کرایا. بویا به خوشحالیه و پیروزبایی لگش کردستانیان دکم و لترکمانکانی دکم لبر اوی اما Türkmen niştman perwerakan em alaya be alay xweman dizanin. Alay Kurdistan alayekî pîroz e û rojekî xweş e û Kurdistan cihekî aram e û xweştirîn cih û mirtahîn û bo alay Kurdistanîş em hazirîn her hemû ştêk bikeyn li pênav xînî şehîdekan û li hemû ştekanîş em amadeyn.